Ez mamosta Xelat Behadrî me ku ez van tişta xirve dikim. Ber çende berî jî min xirve kiribûn. Bes piştî ku wekî dibêjin heza min ketiye serê min bara bitir xirve kirin. Merema min ew jî ew e ku gencên me vî wextî bizanit ku bizanê jîr û jiyana bab û kalên me li ser wî demî çi rengî bûye heta geştiye vê qonaxa vê gavê em tê de. Ya dîtir jî parastina folklorê ez bînim erkeke ser milê me hemû. Çunka ker bên berê xwe bideynê wekî jê dibêjin evê çûyîne dewleta dewletê pêşkevtî dibînîn hinek mûzexaneyê tên hêj kel û pelên wan yên dikevin li destpêka jiyanê ser wan yê li wê derê parasîn. Vê carê divêt wek em jî qenciya van kel û pela rakin ku xizmeta beşeriyê xizmeta me kiriye tarimgandîna vê qonaxê ya. Cêncer heşeb du deware yan jî du kera yan jî du hêstira yan bergîra pê cêncerê dikirin. Ev ê tenê jî baltene pê hûr dikir. Piştî hingî ew ê tenê milhêb jî teyn dêran tînan. Eva conîna, eva mîrkuta, eva bagurana, eva bagurana ê bangê ran. Yanî banî digêrin. Eve jî hind ew tê de qutan û av jî dikirinê. Wê henê coniya. Ev ê henê coniya, ev ê henê eva meşka. Meşek jî bara bitir ji kevlê bizna yan yên nêrî bara bitir baştir in tate çêkirin. Sêdar jî sêpêk çêdikirin û eve jî lewleba eve jî navdoke digondî. Eve coniya. Coniya wê nê deste coniya dan tê de qutan dikirine ew. Eve şixre ya. Eve qada wextê helaş tînan danene vê derê. Helaş. Helaşê danana vê derê piştî hingê hewt kirin paşa bi dewara înana malê înana bêderê piştî hingî pirêya cêncerê diqota. Eva dergeyê kevne ava kepane hevê şivan hevê şivan dikevne dikevne ser milê xwe deştê pê ve nivisin û baran jî baran jî tê de diço. Di mahîk axiftin ya varê ye.